Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu gelê temaşevanê gel xuşk birayê nêvîşan weşana me ya zindî me girt û me ji nû de me vekir telefon qey înterneta wê biker nedihat me rabû me girt û dîse vekir înşallah bê neqlê pirsgirêk dernakeve wê bê neqlê înşallah baş bibe belê gelê temaşevana ev heval em qebûl bikin. Heval kerem kin. Sen ne yapıyorsun? Bak şimdi bildir ne diyor ya. Ey. Selam aleyküm halo. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ahlan ve sahlan. Melo kurmanc. Hat kurmancı. Bele bele ez Kurdim ez kurmancım. Serçava sersara halo çay. Başın canı sabi un çavanu başın. Eyvallah baş Allah razı olsun. İşku direy. Hey. İşku direyna. Valla muanli ne? Serçava. Serçav ne iş halo? Un çi işitkin? İnşaat. Başım başım. Ser Tamam. hayri bi. Eyvallah serçav ne iş? Tu kuleri. İnşaatı haram u günah çenekin. Çıkay. İnşaatı haram ye günah. İnşaata go günah be vaka otela, bar u pavyona, diskota, içki. Na na aman şey nak aman şey nak. Çenekin. Na aman şey nak em tekstil içerik. Ari. Ma tu kuleri. Aj merdine ma. Merdine vay serçava sersara. Çamneş. Mugo pırsey vahana, mugo pırsey vaha bin kerem kin pırsey xo bikin. Eyvallah sağ olasın Allah razı olsun. Pırsey vaninin. Hoca kısa gel. La haydi qavat beş wara Xudê rahatiye bidê. Hasarati mele. Vega otela go Ne kadar diyor? pavyona u haramiye u içki berva behra va pila cevabê ev otelê wilo harama guneha ê gotê de bixebitê harama jêra. Hatta ev otel hebe gunehê gotê de werê kirin zina, fuhuş û içki, kumar û Esselamu aleyküm Seyda. Seyda tu çuani? Başın, çavani. Sabi semi Seyda arkadaşlar. Seyda gele pısıyor mehane ya. Neka bêje kerem ka. Seyda em çi bikem zengin bebi? Ha, tu çi bikê zengin bibî. Ey Xuda Seyda. Mal û mülk bi destê Allah Teala de ya. Xuda bidê kê wê bidê wî. Ji kê bistênê esil ew e. Bidê kê esil ew e. Te kir. Bele. û ji xeynî vêya gorêke kebana rêya zengîbûnê got destê insana de bana got min zanibûne minê minê ji xwe re minê çêkiribana got ez zengîn bibim. Yani ne destê min Bele. te de ye, ne tiştekî tu bikê nîne. Tê îş karê helalî bikê, îşê haram tu nakê, îşê bi helalî tê bikê, dê Xudê xwest tê zengîn bê, Xudê nexwest tu zengîn nabê û qediya çi. Rasta Seyda. Ha. Hmm. Erê, Bele. Erê Xuda Seyda. Tu merdine ya. Xwe tiştê wilo nêzîk neka, Ne baba Seyda tiştavani tine me. Cemme tine Seyda. erê de baş e. Erê tişta hewamî pîsî em nokî Seyda em neyki welîne. Tamam, bu bila faiz nebe, qumar nebe, içki tun nebe, û işte tiştê haramî bila tun nebe û ji xwe re bi helalî bixebita û ji Xwedê zengîniyê bixwaza. Bê heger ya Rabbî ji dînê min e û ji dunya min e bi xêr bê bike nesîb. Û heke nexêr bê neke nesîb. Ha ev e, me vê duayê dike. E Seyda nevêja mala diziye û qehbiye û pîsiyet ki zengîn et benza çuhane Xudê Mayîdî Leo yani ew zengîniya wê Rabbê alimê pey de tifirnikê ware wê derxî. Ew ne ji xêra warê, ne ji xweşiya warê ya. Te fêm kir? Wallah. Ew ne Bele ji xêr û xweşiya warê ya. Ew heydî ezabê wa li ba Allah Teala giran bibe û wê li vê dunyayê jî. Xêrê jê nabînin. Wê taliya talî wê Xwedê firnikê ware derxît, pozê ware wê derxît. Rast e Seyda. Erê, erê. De baş e, de naxwe Xwedê rahatiyê bidê û ser Xizmet e Seyda. Ahlen ve sahlen. Seyda pirsiyarê diya me heye. Kerem ka pirsiyara xwe bike. Seyda ev vê nexweşiyê re çi baş e mo? Mo çi bikin wê jî? Min got nexweşî tune ya. Vira. Nexweşî mexweşî tune ya. Ha normal nexweşî ka her tim hem insan hem nexweş dikevin. Ji bo nexweşiya mo yarê textor ev îlac mîlacê got ji bo vê nexweşiyê dibêjin hemû virre. Wala ev îlac mo dikujin û nexweşî mo nakujî. Zanê mo çi bixwî? Sîra bixwî, sîr. Fêkî, şînî, fêkiya mo bixwî. Lîmona mo bixwî û sîra bixwî. Bi zina Xwedê tu nexweşî werin jî wê derba wê bi rehetî derbas bî. Tamam. Bila Seyda. Erê. Xatirê te Seyda ser çavê min biçê ser seyê min. Ser seyê min Seyda ser çavê min. Xwedê. Pirsiyar me hebe canan ko pirsiyar bikî ne Seyda? Çavê min ahlen ve sahlen. Hevalê Bilal ser çavazê niha êdî kerem ke. Ha Seyda. Seyda min ku cana pirsiyar me hebe em ko pirsiyar bikî. Belê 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 biriya telefonê jî wi karin. A nazê telefona xwe ji we re bêjim. Çî bixwazê karin biriya telefonê jî pirsê xwe bikin. 0 535 376 09 08 Tamam. Bila Seyda bila. Haydi oğul bey ser çavara. Xwedê. Hevalê Bilal. Kerem ke were pirsê te hebin tijî kerem ke. Erê temaşevanekî pirsê dibê ma we Xelîliya çima we meqe neçandiye? Ê ya got me Xelîliya meqe ne neçandibana. Xwarina sivik û Seyda merhaba şere Seyda. Esselamu aleykum, esselamu aleykum. Ka çawa yî Seydayê min tu baş inşallah. Ewil bê esselamu aleykum. Esselamu aleykum Seydayê min. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanî Bilal? Başî. Xwedê Seyda me saxiya canê te em baş in vadera ji xwe re dişixun Seydayê min. Tu baş bê. Min got ama îşê te îşekî helal bê, ne îşê heram û guneh bê. Wala Seyda alo xwîş xwîş veda pişta qemçika min herikê heta veda pehniyayê gê min. Ha got bila 100 xwîn jî biherikê got ew xwîn di ber îşê heram de biherikê. Dîsa îşekî heram e yani îş. Wala Seyda Seyda wala qalib çêdikina em înşata de dişixulin ya. İnşaat vada xaniya wa. Pavyon û diskotê wa bê. No Seyda îşem wa lo niya. Ev otel û motelê li ber behra wa û li ber pîlaja mîlaja diskotê gazîno bar û pavyona tiştê wilo heram e guneh e. Ez roja çoma otelê min ji otelê qera Seyda otel ne gora me bû. Aferin, te baş kir. A tedî min bakire tam goze jê qerhim. Ne gora min bû Seyda min meraq dikirim bi got ka çilo ya. Ez çom ku cê pîsîtiye fehşetiye ez jê qerhim. Aynı bu. Erê Seyda wala. Ka dirûma te çawa Seyda dengê te hindik tê ya. Xwedê ji te razî bê. Mikrofona te nebû Seydayê min ya dengê te hindik tê. Wa dengê min hindik a. Dengê te hindik e taqîbciya sikin bê hindik. Mikrofonê kênim. Gazên ha mikrofonê kênim. Ka mikrofona xwe bêne Seydayê min. Ay, hay. Yani guhik e guhik. Ha ha wî xulam. Çete de gitti. Haydi niha çawa ye dengê min? Daha daha süper e Seyda. Ha dengê min baş e. Ev qet navê mel binê va da ez dike bilo ez dikim ya. Bila ez Erê de baş koçeke e. Seyd birê min navê min xira. Seyda evê ku navê me firat kin dirûma a çawa ye dirûma baş ecêba li wê dinyayê. Wala zanê got ne dilê min ho bê û yek haya navê min ho xira bike guneh e. Yani divê ku min ho nana nava xira neke. Lê wextê ku hevalê min ho pê aciz nebe mesela Bilal e tu pê aciz nebe na ne guneh e. Lê wextê ku tu pê aciz bibe guneh e. Bi niyeta ku henekê xwe bi te bike te biçûk bike. Wilo te pê kêm bike ew guneha. Lê nebûye niyetê bi niyeta go qedr û qîmet pê re hebê û tu pê aciz nebê ne guneha. Erê wela seyda wile. Em evê me hema ya ez dikim bilo û hey bilo. Ya ew te xwişkayî bê Bilal nizam çi. Erê ya bê Bilal heyra nebê bilo. Ew ez koçekê seyd Bê Bilal. Bilal. Ha ya ez kiriya ya ez kiriya gotiye Bilal. Ha Aferin niha her bijî. min go. Ha seyda em kerem ka. İnterneta te nakşînî seyda. Erê erê. Seyda ka De baş e Bilal naxwe tişekî dî min go naxwe tişekî dî tişma re dibêjê. Tişekî dî dibêjê. Seyda halo bigaze te bînim kêf halete pirsim ez ê derkevim. De baş e ser çavar e amanet amanet li otel motela pîlan û wa pîlaj û pavyon û rût û tazî cê fuhûşiyê ne şixula. Meze Rebbê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Dibê zina tişekî fehş e û çepel e û rêke pîs e. Ê însanê ku di wa pîlaja de bê û di wa pavyona de û di wa otêl motêla de bê îlleh wê kevê ji xwe zinaya bi çav daîm dike. Çavê wî li wa rûta ye û zinaya bi dest jî destê wî jî digihê wa û hindo hindo zinaya mezin jî wê çêbê. Ya hinek jê dibe em dişixulin dibe îş nîne em mecbûr in. Min got hîç hûn ne mecbûr. Ez di roja çûm ya siya min got qardeş malê çênabe ne gora me. Min raşte kesterokekî olivekî xwe ez çûme ba xalê xwe heta êvarê qalib çêdikin xaniya çêdikin dayra çêdikin. Erê erê. Ê baş e. Ev pîreka Esra Doğan dibêje ka bêje malê re bê mawe çima min qeriman çandine. Ha. Ya wale goma goma. Naxwe mesela şekir nizanin. Migo go me Xelîl ya me qene neçandibana ana gelek keban migo gelek kebaniya wê cana çil malê çêkirbana ê herro herro goşt û birincê bixwin herro goşt û birinc goşt û birinc çênabê wê dilê wa jê mênê îdî car carikna ê me qena jî ji xwe re çêkin û pîvazekê nav de hûr kin newlo ava şîveke reheta ya an cana wê kebanî werin. Mezina kebaniya heta ku me Xelîliya me meqene neçandibûn, kebaniya hero şî wê goşt û birincê çêkin, goşt û birinc, goşt û birinc zehmet bû. Êdî me got ka em ê barê wa sivik bikin. Ji roja ku me çandî û şûnda êdî carna ku westandî bin, betlandî bin, îşê wa hebe bikeve lezê de wê di nava deh deqa de beroşek meqene çêkin û wê li ber xwe deynin û bixwin mana tiştekî rehet bû. Mana me xêrek kiriye ne wilo? Em zam nav min qir maşîn dane ne no. Xwedê ji te razî hûnê dixwin hindik maye xilas bibe divê maşîn dayan no. Kaya wa jî heye ê ku bixwazê bila were kayê jî em ê bidin. Wala baş e nava. Te da qir xelîla yî niha ne wilo. Erê erê ez jî li xelîla mazê ser bêndera me qe nema. Oo seyda wala diyar seyda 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 eba yek camê dibêje ka bêje seyda bila min bavê bê xiyayî ya Ez ê derkevim o zaman. Kî tamam. Ay de baş e dena xwe bi xatirê ta û Xwedê rehetiyê bidê. Hêjan in abî çi olan abî çi hêjar hêjar Ez ê wa birêzê bigirim ez ê wa birêzê bigirim. De bila seyda em bejn û bala te xwe li ber te tewênin seyda Haydi oğlum na na em nabê bejn û bala xwe tewênin nexêr. Em bejn û bala xwe li ber emr û fermanê Allah Teala Rebbê xwe tenê em ê tewênin. Em li ber ti însanekî li ber ti însanekî em bejn û bala xwe natewênin. Bila seyda em bila. De haydê seyda em tême destê te. Ê de baş e de haydê oxir bê ser çavar e. Ser çavê min e oxir bê. Alayê Bilal ser çavar e. Ehlen ve sehlen Bilalê Miştî. Mezin gelî temaşewana em çî dibêjin ev divê qey moderatoreke me pirsî bû digot guzellik merkezî. Merkeza spehîtayê xweşikatiyê. Vêga di wir de Tişta heram werê kurin guneh e. Li wa de pîrek diçin cem pîrekan cana kuafêrê wa zilam in. Ya û zilam kuafêrtiya pîreka dike. Ya pîrek ya zilama dikin. Yan jî pîrek û pîrek kuafêrê pîreka ye. Pîrek diçê wê dinê. Lê êdî pîrek navbera kabokê û navikê yanî çoka xwe û navika xwe xwe rût bike wan wê wa dira. Govê bila ew pîrek jêkê navbera Dîz ve gobek, dîz gobek, yanî kabok û navik, çok û navik. Di wê navberê de pîrek jî li cem pîrekê xwe rût bike heram e, guneh e. Çê nabe. Ê diçin ew pîrek wê çi bike? Navbera kabok û navika wê mûyê wê wa jê dike bi lazerê nizam çi dike filan bêvan dike. Derman merman ne lê dê xwe rût û tazî dikin heram e guneh e. Belê Moderatorê me Bulut tu li vir bê em ê te bigirin moderatorê me. Ha ne Bulut bû Burak bû. Ha hevalê Burak kerem kam. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanî Seyda baş inşallah. Başın can sabi Xudeş tazî hûn çawan baş inşallah. Xêr hatî. Xudeş tazî Seyda min ew kitap pirsiya ya. Ev Kerem kam. Em market hala em goşt distînin goştê mirîçke. Ê miro nizana navê Xwedê serî hatiye xwendin nehatiye xwendin ê em ê çawa bikin Seyda? Ê Xweda jî dibêje Ya vêga zanê tişta ku tê gotin dibê em li gorî quralê İslamê em digurênin. Heya ku îdem çavê xwe nebînin em ê wilo qebûl bikin. Piştî ku dibêjê Wek quralê îslamê tê gulandin em ê qebûl bikin. Heta ancixî dî mop çavê xwe bibînê, yekî got wir de di wê fabrîqa wa de dişixulê, yekî got miho lê ewle bê, got bê wala min bi çavê xwe dîtiye ne weke îslamê ya, ê temam hingî ne helal e. Lê heta ku mop çavê xwe nebînê zirara wê nîne yanî helal e. Ustad bê inşallah. Ha. Wala nizanim rast e Seyda. Ez nizanim yanî êdî çawa ne. Ez bi xwe goştê mirîşka naxwim. Ne ji ber ku yanî ez nizanim çilo digurênin. Yanî mesele ne ew e. Ew fenî ê mezin a. Çîçik ji hêkê derdikeve di nava 40 roja de didine ber kêrê û tê markêta ya di 40 rojî de çîçik çêdibin ya. Çîçik çawa 40 rojî de mezin bi hukmê îlaca bi hukmê hormona bi derman mermana wa çîçika qelew dikin. Ya û ê malê di salekê de hûn karê goştê wa bixwê. Ê avana çi dikin di nava 40 rojî de wa digurên û dikişên markêta û bi wî feniyê mî bi wî êmê hazir yanî hemû nexweşiyê ha yanî vî goştê mirîşka mo nexwê. Ne ne tiştekî baş e. Va rast dibêjî Seyda. Tamam. Aya rast e. Ê baş e Seyda. Ez min tu naxwî. Ez tavsiye nakim. Yani ez bi xwe goştê mirîşka naxwim. Va tiştê marketê hazir gida hemû ez jî naxwim. Ew ê qatqî madde, renklendiricî, tatlandırıcı, koruyucu madde filan bêvan ew tiştê wilo di nav wa de ne ez wa naxwim. Hemû zerar in. Ez hez dikim ama ez ji vî ditirsim. Xweda dibêje navê min serî nexwendibin heram e ez ji vî ditirsim Xwedê. Êne mezin ha tamam. Ya ew şirket ya ew şirket dibêje dibe li gorî İslamê digurênim. Ya me jê bawer kir. Heta tu çavê xwe bînê go ne wilo ye tamam. Dibêjin carna alim jî hene dibêjin Tu goştek bixwî serî tu bixwîne pêşî bes navê Xwedê bixwîne po dibe belkî înşallah ez nebe. Na na go go nehatibê gurandin go ewil ne li gorî îslamê bê pey de tu çi jî bikê tu bi çê nabê. Wala rast e. Îdî nizanim seyda zor e. Rojê hezar heb 10,000 heb şerjê dikin. Ê te çawa Arê. Wala îdî nizanim ha ke îdî mekînê di dinê de navê Allah ser dibêjin îdî çawa dikin ez jî nizanim. Tamam Havali Abdüselam ser çavazê te bênim weşana zindî inşallah. Havali Abdüselam benda me ba. De baş Havali Burak ser çavê min re ahlen ve sehlen. Xudeş terazî bî seyda emanetê Xwedayê min bê. Oğur bê Xudeş terazî bê. Ser çava. Belê Hevalê Abdüselam bila kerem kê. Abdüselam. Herê herê gelî temaşevana gelî xweşk û birayên hêja. Belê inşallah heya mumkun me mi teba. Hevalê Abdüselam kamera ştere şiyan. Ayra ûn sîr û pîvaza bixwin ji wî goştê mirîşka çêtir e. Tamam. Geya tîto bixwin geya tîto. Hûn geya tîto bixwin çêtir e ji wî goştê mirîşka. Wala hûn meqerna bixwin meqernê Xelîl ya goştçandin hûn bixwin ji wî goştê mirîşka çêtir e. Hevalê Abdulselam çima nayê? Kazê girim dîsa dîsa bişênim. Hevalê Abdulselam dîsa kamerayê bişêne ji min e. Ka vî hevalê ha em qebûl bikin ucal lezgîn. Yey temaşevana Selamu aleykum Seyda. Wa aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Ka tu çawa yî Seydayê delal? Başin can û sabê û çawan û başin inşallah. Wala tu sax be spas dikim. Tu ji ku de yî? Ez ji Hespistê me. Ha ser çava ehlen ve sehlen. Ser û çav nêşin Seyda. Neka kerem ka min got. Em ê niha li Geverê dişixulin Seyda. Hûn li ku de dişixulin? Li Geverê Gever, Hekarî. Ha baş e. Hûn çi îşî dikin? Xwedê îşê înşata ye. Ha ne baş e. Bila înşatê bi xêr bin nê heram bin. Na na yê bi xêr yê bi xêr. Heramî tê de tune ye. Ey baş e. Seyda pirseke mişte heye. Ka kerem ka fermo. Ya ev qirêdiyê got ser heywên û ser ser erda traktora dikişên ew heram e na? Qirêdî bi ser çi jî tu bikişênê yanî faîz heram e guneh bi kêr nayê. Erê dibên çekese ser çekesê dikişênin ew ew heram e. Na na çê nabe çê nabe heram e heram e. Pere Heram tu e. bistênê bi faîz heram e guneh bi kêr nayê xêr û bereket tê de nîne. Herba bi Xwedê pêxemberê ye. Seyda pirseke min a dîş de heye. Ê bêje. Ya me rastî jî got em derdikevine çarşiyê wa de pîrek rûtin, keçik rûtin me em çawa çêkir? Ya heta ne mecbûrî bê dernekeve derve. Yani keyfî dernekeve derve. A de bisekin min got keyfî bê, min got heta ne mecbûrî bê neçe. Wextê ku mecbûr çêbû jî, wexta ku mecbûr çêbû jî bi riza xwe, bi xwesteka xwe li wan nemêzêna. Bê hemdî te çavê te çû ser wan jî guneh ji te re nîna. Çavê te pê ket berê xwe jê bizîvirêna. Em çavê xwe qepat jî kin mecbûrî çavê me bi dikeve em çi bikin? Tamam min got bi riza xwe nemêzêne, bi riza xwe nemêzêna. Yanî ya wana te dît dikarê dewam bikê û dikarê berê xwe biguherînê. Ya wezê halo bêjim. Te di rê de. Ne seydan berê xwe diguherîn dîsa wî alî ve dikeve qarşê me de. Tamam de ka guhê xwe bide min lo. Ya bi riza xwe nemêzêna. Ka guhê xwe bide min. Ana tu li sûkê herê. Tu di rêkê de herê, tu di rê de. Yekî li wê de tualeta xwe di rê de di nîvê rê de pîsiyê xwe kiriya. Erê. Û cara ewil te nizanîbû çavê te kete ser wî pîsî. Cara ewil çavê te kete ser. Tê çi bikê? Tê çi bikê? Ez lê namêzinim Seyda. Ha, tê berê xwe zîvirênê. Tê dilê xwe xelênê û tê berê xwe bizîvirênê. Ê na hûn gava çavê te gava çavê te kete ser pîreka rût û tazî jî dewam neke hemen berê xwe jê biguherêne lê nemêzêne. Tamam rast rast gelekî rast bêje Seyda lê ema ne ne weke pîsî ya. Tu tu bêje ez ê berê xwe ji wê guherîm tu berê xwe diguherîn rêke dîr kevê qarşê te de yanî wilo lê hatiye. Ê ne tamam ya bi riza xwe nemêzêne heta Ne mecbûrî bê neçe sûkê ê mam çi bikin heyra Rebbê alemê dibê bila zilama ji zilamê bawermend re bêje bila çavê xwe bigirin û dibê ji pîrekê bawermend re jî bêje bila xweşikatiyê xwe dernexine derve xwe rût û tazî bi cilê teng û nîv tazî bila dernekevine derve ê em çi bikin heyra pîrekê mislimana qîzê mislimana tu çê nava gund û bajarê mislimana ferqa wa û gund û bajarê kafira tune ya. Te herê sikaka Almanya ê Parîsê ê çê navê wê welatê kafira Amerîka, Rûsya, Îngiltera te herê welatê Ewropa nav kafira jî eynî pîrekê rot û tazîna û tu tê welatê mislimana jî eynî pîrekê rot û tazîna. Ê em çi bikin heyra. Seyda wala wala cem me ji welatê Ewropa xirabtir lê hatiya. Gelekî Wala wê Xwedê Teala bela bi ser me de şênê wê Xwedê Teala bela û ezab ser me de bişênê kaydî. Bêna Xwedê feram. Tiraş bê Seyda wala. Ê de baş e de na xwe ser çavan hevalê. Ser û çav lêş Seydayê delal. Gelekî keyfxweş bûm. Ser çavê min hatî. Oxir bê ser çava şev baş. Silava civata xwe jî bike silava civata Aleykum selam civata min jî gelek silavê ji te re hene û herol te dimeyzênin te dihesênin. Aleyküm selam. Takip dikin. Te takip dikin hemû jî te takip dikin Seyda. Ya wal Li malê.